Serkirdeyê Yekîtiyê Niştimanî yê Kurdistan Bafil Talabanî doh Sêşemê serdana Bakur Rojhilatê Sûriyê kir û bi Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî re civiya. Li aliyekî din jî Koalîsyona Navnetewî bi serkirdayetiya Amerîkayê di van du sê rojên dawî de hin operasyon li dijî çekdarên DAIŞ'ê pêk anîn. Ji bo agahiyên bêhtir niha peyamnêrê me Zana Omer ji bajarê Qamişloyê bi me re ye. Dem baş Zana, doh hinekî behsa serdana Bafil Talabanî bo Bakurrojhilatê Sûriyê bû lê ti agahiyên berfirehtir nehatin belavkirin. Bi kê re kom bû, bêhtir çi mijar hatin gotûbêjkirin? Îro tiştekî nû di vê derbarê de heye? Belê, dem baş Salih. Ji xwe doh Sêşemê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk General Mezlûm Ebdê li gel endama Fermandariya Giştî Newroz Ehmed her wiha Hevserokê Partiya PYD'ê Salih Mislim her wiha endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Mehmûd Berxwedan pêşwaziyek li Serokê Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan Bafil Talebanî li Hesekê kir. Di wê civînê de li gorî agahiyên heta niha hatine bidestxistin, rewşa têkiliyên di navbera Herêma Kurdistana Iraqê bi taybetî di navbera Partiya YNK û partiyên Kurdî yên Rêveberiya Xweser hate gotûbêjkirin. Bafil Talebanî destnîşan kir ku ew ji bo piştgiriya nasname û zimanê Kurdî û projeyên parastina zimanê Kurdî Li Rojavayê Kurdistanê li herêmên Kurdên Sûriyê ew piştgiriyê didin. Li aliyekî din xeteriya DAIŞ'ê ya vê dawiyê ku hatiye zêdekirin, hatiye gotûbêjkirin di wan civîna de. Belê Salih. Baş e tu behsa metirsiya DAIŞ'ê dikî, em wek got jî Koalîsyona Navnetewî bi serkirdayetiya Amerîka de di van du sê rojan de hinek operasyon li dijî DAIŞ'ê pêk anîn. Agahîn bêhtir di vê derbarê de çi ne? Belê di 48 saetên dawî de sê operasyon li ser şaneyên DAIŞ'ê yên hevbeş artêşa nav artêşa Amerîkayê di nav koalîsyonê de û Hêzên Sûriyeya Demokratîk şeş endamên çekdarên DAIŞ'ê şaneyên DAIŞ'ê li herêma Dêra Zorê û Reqayê û bi taybetî li herêma Ebû Xeşebê girtin. Li gorî agahiyên ku hatin bidestxistin ku ew şane amadekariyên êrîşan dikirin, bi taybetî li ser girtîgeha girtîgehên ku DAIŞ'ê tê de li navçeya Reqayê, li a din hin agahî yê şaneyekê ku hate girtin amadekariya êrîşekê li ser Kampa Holê dikir. Ji xwe DAIŞ'ê niha jî ew lêv û tevgera xwe zêde kiriye û piştî biryara vegerandina operasyonên hevbeş di navbera HSD û koalîsyonê de, Şopîner dibêjin ku ew vegera operasyonên hevbeş bi rengekî pir çalak vegeriyayê di navbera HSD û koalîsyonê li dijî şaneyên DAIŞ'ê bi taybetî li herêma Reqqa, Dêra Zorê û başûrî Hesekê. Baş e Zana, eger em van vê bi hev ve girê din yanî DAIŞ li liv û tevgera wan li bakur rojhilatê Sûriyê zêde bûye, Koalîsyon operasyona dijî wan pêk tîne û li Kerkûkê berî çend rojan DAIŞ'ê êrîşek pêk anîbû tê de hejmarek em bibêjin kes hatin kuştin û em vê jî bi girêdana Bafil Talibanî ve girê din gelo ev ti tevger li ser sînor yan tevgerê çekdarê DAIŞ di sînorê di navbêna em bibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê û Herêma Kurdistanê de hene? Ji xwe berê di 2018 de bi taybetî odeyên operasyonên hevbeş di navberda artêşa Iraqê û Hêzên Sûriyaya Demokratîk hebû ji bo çavdêriya li ser sînor û rêgirtina li ber tevgera DAIŞ'ê di navbera her du di navbera her du welatan Sûriye û Iraqê de. Di dema dawî de dengên bilind derketin him ji aliyê artêşa Iraqê him ji aliyê Hêzên Pêşmerge û him ji aliyê Hêzên Sûriyaya Demokratîk ku divabe ew odeyên hevbeş careke din aktîv bibin da ku tevgera DAIŞ'ê di navbera Sûriye û Iraqê de pûç bibe û ji xwe ev yek xaleke girîng e ji bo rêgirtina li ber aktîvbûna DAIŞ'ê. Baş e Zana ev yek dibe ku eger em bibêjin hikûmeta navendî ya Iraqê di vê derbarê de tiştekî neke yanî Yanî mebesta min di vê derbarê de Herêma Kurdistana Iraqê û Rêveberiya Xweser tenê xwe bê hikûmeta navendî ya Iraqê dikarin tiştekî wiha bikin? Ji xwe sînorê hevbeş di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Herêmê Rêveberiya Xweser li Sûriyê tenê heft kîlometre. Ew heft kîlometre li deverên Kurdî ne bêtirî xwe. DAIŞ'ê li wê teverê li wê devera sînorê hevbeş nikare tevbigere. Heger ji heft kîlometre û şûn de heger em behsa Yarûbiyê heta El-Qaim an Bûkemalê ango Baxozê dikin, sînorekî gelekî dirêj e. Diva bi artêşa Iraqê hikûmeta navendî têkeve têkiliyê heta karibe wê derê bê kontrolkirin. Bêyî alîkariya hikûmeta navendî ya Iraqê eweya nikare. Ji ber sînorê hevbeş di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Rêveberiya Xweser de kin e û ne cihê aktîvbûna DAIŞ'ê ye. Lê dîsa jî pêwîst e ku ew bibe ji ber ku tevgera DAIŞ'ê ser sînor dihêle ku êrîşan pêk bîne hin li Iraqê him li Sûriyê. Nimûna wê dibe ku DAIŞ'ê ji yên kesên ku êrîş dikin ji kampa Holê bi xwe têne revandin yan ku ê kampa Holê birêve dibin ji hundirê Iraqê bi xwe derbas dibin. Belê peyamnêrê me Zana Omer ji Qamişlo spas ji bo van zanyariyan.